I, Ronald Reagan, do solemnly swear that I will faithfully. Nancy Reagan jinebiya Serokê Amerîkayê Çelî Ronald Reagan doh Yekşemê di temenê 94an de jiyana xwe ji dest da. Peyvdarê Pirtûkxaneya Ronald Reagan yê Serokatiyê li Kalîforniya got mirina xanim Reagan ew bi encama têkçûna lêdanên dil bû. Nancy ku navê wê ji dayikbûnê Ann Frances Robbins bû, wek ekter kar kir li New York û Hollywood, cihê ku hevkarê xwe yê ekter Ronald Reagan nas kirî û piştre di sala 1952 de zewicîn. Nancy Reagan xanima yekem bû li Kalîforniya dema ku mêrê wê bû du xolan li ser hev hakim bû li wir di navbera salên 1967 û 1975 de. Wek xanima yekem a Amerîka ji sala 1981 ta 1989an Nancy serkirdayetiya helmetekê kir bi navê Tenê bêje na ji bo madeyên hişbir. Ew hate naskirin û pesindan bi dilsozî û hebûna xwe ya berdewam li gel mêrê xwe ta mirina wî bi nexweşiya Alzheimer di sala 2004an de. Nancy dê di merasîmekê de li rex mêrê xwe Ronald Reagan bê binaxkirin. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.